Boy mafya koy, boy azadiya koy, boy aha koy, boy gele koy, tekoşin nekin, barkadan nekin, tü gelek tü nekoş boy men, bir barkadan edelim bikin, o mafya men bir pareze. Despeki da emi betişti bikin, o gele bendes, gele cihaneci bu pişkiriya medik. Ama peşengi bir sermeni medik. Biz salaya aslında faşizma Erdoğan o MHP gele mahmur, bi berxwedana gele mahmur ditirsin. Li ser wîna ki ev tirsa li dilê wan nekade yek naxwazin ew bikin û dixwazin hemû gelê Kurdistanê û yekemên jî gelê Mahmurê bi bombardmana bi tundî bi ewkê waneka ew bikin. Li ser vê esasê em dîsa bangewaziya xwe dixwazin dubare bikin. Ev de li bin benaya yekbûn netewî yekbûn de ye. Li ser vê esasê û Iraqê de ye. Heke ku li vê derê Türkiye radibe li ser zarok û gelê Mahmurê bombardman dimeşîne, bombardman dike û bêdengiya waneka aslında ortaxê waneka wek ortaxê wa tê dîn. Li ser vê esasê heke ku ortax nîn bin bira ji îro şûn de li hemberî va bombardmana li hemberî ew tundiya li ser gelê Mahmurê tê meşandin bira dengê xwe bilind bikin. Bombardman aslında li ser irada gelê Mahmur, li ser berxwedana gelê Mahmur û li ser tirsa Erdoğan ji gelê Kurd dixwastin bimeşînin ama çi bibe bira bibe bi salayê gelê Mahmur berxwedana xwe mezin dike, berxwedana xwe berfire dike û tu carî serî natewîne û netewandiye. Gelê Mahmurê gelekî welatparêz e, çi bibe bira bibe jî ne bombardman ne jî gafê Erdoğan nikare gelê Mahmurê bitirsîne. Tirsa Erdoğan zarokê Mahmurê ye. Ji ber ku ew bombardman aslında xwast hirsekî, tirsekî têxa dilê zarokê Mahmurê lêbelê naçe armanca xwe. Her sême sên wargehê xêrhatina partiya xwe ya HDP ya ku îro di roja me ya teng de di rojên me yên ku em rastî êriş û gefantên me bi tenê nahêlin piştgiriya xwe bi me re din xuyakirin û îro li vir li gel me li kêleka me di berxwedana me de li gel me ne em spasiya wan dikîn û xêrhatina wan dikîn. Hemû raya giştî dizane ev bi rojana gelê wargehê ji zarokan ji heft salî heta heftê salî li ser lingan e. Piştî taybet gefên şefê faşîst Erdoğan dijminê mirovahiyê dewleta Tirkiye a ji qirkirinê, ji xwînrijandinê, ji dagirkeriyê têr nabe. Dîsa di yekê hezîranê de serokê Tirkiye bi gefên li ser wargehê gef li wargeha me xwar. Di encamê dem jîn pêncî hezîranê êrişekî bi balafirên bê mirov li navenda dibistanên wargehê ku zarokên wargehê perwerde zimanê zîkmakî zimanê Kurdî lê dibînin li beramberî parka giştiya wargehê êrişekî ê firokeyên bê mirov pêk anî. Em bêjin di encamê de zarok di bêhindana havînê ya dibistanê de bûn. Saetên nîvrûyên germahiyê de bûn ku kes ji derve nebû yan jî ê wargeha me bi boyarekî trajedîk, bi boyarekî em bêjin qetlîameka zarokan re ê derbas bibe ba. Ji bo vê ve çendîn care Erdoğan bi firokeyên cengî, bi firokeyên bê mirov êrişî wargehê dike. Em bi bîr bixin ku di salên derbasbûyî de çend sivîlên wargehê hatin qetilkirin, birîndar çêbûn. Hemû di encama êrişên Erdoğan de çêbû. Ji bo wê jî destpêkê êrişên ku li ser wargehê û li ser her çar parçeyên Kurdistanê li Bakurê Kurdistan li ser partiya me HDP û li ser gelê Kurtiyê Bakurê Kurdistanê ku îro di nava berxwedanekî bê hempa de ye li hemberî dewleta zulmkar li Rojavayê Kurdistanê bi dagirkirina Efrîn Serêkanî, bi dagirkirina em bijîn xalqa Rojavayê Kurdistanê û bi destxistina destkeftiyên ku bixwîne şehîdan hatine bi destxistin û guhertina ku dixwaze pêk bîne demografiya Kurdistanê li Rojava bi hemû awayî em dagirkeriye şermezar dikin û rûreş dikin. Hêzên ku tiliya wan tê de hene taybet neteweyên yekbûyî yên ku er ku berpirsiyartiyên xwe li hemberî gelê sivîl, li hemberî gelê wargehê, li hemberî zarokan taybet
تایبەت یونیسیار یونیسفیان کو بەرپرسیارتیان خوا لە هەمبەری وارگهێ پێک ناینن هەمووانە شەرمزارکین و ئەم داخواز دکین کو بە حیاتێکی ورن ڕەوشە گەلێ وارگهێ ڕەوشە گەلێ سیڤیل ڕەوشە پەنابەرین وارگهێ کو ئەف 3 ساڵە ژی دبن ئەمبارگۆن حکومەتە هەرێمی و حکومەتە مرکزی کو هەفکارین هەبن بە دەستی دەولەتە تورکیا دانینە لەسەر وارگهێ ورن بچاوێ خۆ ڕەوشە وارگهێ ببینن نەخواشên وارگهێ ببینن دا ئاوایە تەندروستی de da awayê xwarêvebirinê jiyanên rojane de gelê wargihê di çi astêde xwedî li erk û berpirsiyartiyên xwe derbikevin û demil dest ambargoya ku hey li ser wargeha me were rakirin û êrişên ku dewleta Tirkiye pêk dîne jê re were gotin êdî bes e û sinûrek ji bo dagirkeriyê were danîn ji bo her çar parçeyên Kurdistanê em dubare xêrhatina Partiya Xwe HDP dikin seran serçavanat.